Min her tişt fêm kir lê min tiştek fêm nekir. Bê ev hêştir yanî deve li Efrînê çi dike? Deveyek heye hûn ê niha bibînin. Me dît meselen bê çawa çekdarên murtezeq pencereyên malan û deriyên dikanên xelkê Efrînê didizin, dibin difiroşin. Min jî dît, we jî dît. Mesela hîn jî ew dîmen li ber çavên me ne dema ku çekdaran davêtine ser pînên mirîşkan, mirîşk didizîn, li motoran siwar dibûn û îşaretên serkeftinê jî bilind dikirin û direviyan diçûn. Mirîşk didizîn yanî. Meselen lê deve derbasî nava kolanên Efrînê bikin, ev ji bo min tiştekî nû ye bêguman. Di destpêka vê raportê de hûn ê bibînin bê çawa zarokek bi hevsarê deveyekî digire û li nava bajarê Efrînê digerîne. Tiştê ku li tu deran nehatiye dîtin em li Efrînê dibînin. Erebekî hawîrde, binêrin, erebekî hawîrde di destpêka dagirkirina Efrînê de çi kiriye? Dest daniye ser dermanxaneyeke kurdekî yanî seydelî, ew dermanxane, ew seydelî ji xwe re kiriye çi? Kiriye qesabxaneya heyştiran yanî devan. Raport heye lê temaşe bikin. Deve yan jî bi zaravayê Efrîniyan hêştir li nav cadeyên Efrînê tê gerandin. Ev jî dîmenekî ji kultur û taybetmendiya Efrînê xerîb e. Di destpêka dagîrkirina Efrînê de jî erebekî hawirde dermanxaneya koçberekî kiribû qesabxaneya deveyan. Her derbarê guherîna sîmayê Efrînê de, Partiya El Wehde di raporeke taybet de dibêje ku piştî dagîrkirinê hêzên Tirkiyê dest danîbûn ser 14 gundên herêmê û nehiştibûn nişteciyên wan vegerin. Çar gund li nahiyeya Şerra ku ew jî Qestelcindo, Bafelûn, Sînka û Barava ne. Şeş gund li navçeya Robarya ku ew jî Cilbir, Kuêlê, Dêrmişmiş, Zirîkat, Basilê û Xalta ne. Du gund li nahiyeya Raco ku gundê Çiyê û gundê Dêrwîş in. Yek gund li nahiyeya Bilbilê ku Şêxûrzê ye û ji sê beşan pêk tê. Yek gund li nahiyeya Cindirêsê ku gundê Tilifê ye. Mehmûd Mihemed, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya El Wehde ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Tirkiye û çekdarên girêdayî wê cînosayîdê li dijî gelê Kurd dikin. Binpêkirinî Tirkan û çekdarên wê tundrew û her tiştî em bi çar zimana belav dikin, bi Kurdî, bi erebî, bi îngilîzî, bi fransî û didin cihê berpirsyariyê ji bo rûreşkirina Erdogan mebesta wî ya esasî nemana tiştekî ji Kurda re ye û guhartina demografî û diyar e 40 Efrîn, 40 Serêkaniyek, 40 Girê Spî rojana destdirêjî dibin, talan dibe, girt xelkê direvênin û dawa para li wa dikin. Yanî bi rastî cûnîsaydek derheqê miletê me de bi kar tê guhertina demografî. Li gorî raporeke Encûmena Parêzgeha Helebê ya Azad ku ser bi opozisyona Sûriyê ve ye, ji koka 800,000 nişteciyên Efrînê tenê niha 132,000 kes li herêma xwe mane. Li hember jî 415,000 hawirde li herêma Efrînê hatine niştecîkirin. Lê li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji herêmê wergirtine, hejmara ereb û tirkûmanên hawirde ji vê hejmarê pir mezintir e. Hisên Omer, Rûdaw.